دروجك وك إيرودا جاركدن روجافای کردستانê bi taybet bajarê Hesekê rastî teqîneke terorî hat li şûna şahiyekê kirasê reş li xwe ker. Dilê gelê Kurd bi sedan malbat hatin şewtandin. Birîneke nû dilêş û xemgîn vekir. Zêdetir jê 100 welatiyê Kurd ji pêçûk û mezinan bûne qurbanî. Roja sesiyê cotmeha sala 2014 li bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê hevdemî ku welatiyan keyf û şahîd kirin di ahenga bûkûzavayekî de ji malbata Fatımê wekû nas kiriye û govend û dîlan û lîlan din hola senabeliya ahengan teşî kiribû. Ew şahî bi kîn û dilreşiya dijminên mirovatiyê xwekujekî terorîst ji rêxistina Daişa terorîst di nava xelkê de xwe teqand û di encamê de komkujiyekê rûda û zêdetir ji 100 welatiyê Kurd hatine şehîdkirin û birîndar ketin. Lêdwaneka taybet de ji bo Rêbaz News Ahmed Xelef wênegirê wê ahenga ku bûyî şîn û girî ku şahid hale wisa behsa hûrgiliyên wê komkujiyê û dîmenên destpêkî ku bi çavê xwe dîtine dike. Rehma Xwedê wan şehîda bê. Em daweta xwe me adî meşand piştî saet û nîvekê 2 saet kêmirbekî yani tiştê ku li ber çavê min çêbû û min dî yani kehreba qut bûn û toz û hat û teqînek çêbû bes teqînek neaxurt. Em xwe hesyan birdivêt û got welahî tevcîr e. Got tevcîr. Nadayê xwe vêxistin ser van mobaylatê xwe meytîkirek erdê hebûn, ê bênik bûn, ê bêserî bûn, ê birîndar bûn. Yani seqfê hatin xwarê, ne seqfê kamil, seqfê mistear hat xwarê. Xwedê ilmê me tê diha wê çaxê ku تقريبا 36 شيكة وشغل زيدي صديجي بريندار بون هم چون سه مستشفى البدري وشون قامشلو بريندار هبون ومسا تقيني دبيجن عمري 16 سالي بو 14 سالي 14 حياة 16 بو دربا سوي وخفجر عندي هل ترى قالوا او هاتبو نيجيكي فرقي خفجرينه وقريا بردري دبيجن جدود او فجران نقول غورج جبر هاد قوتن ام نزانن نو خفجران جدور هاد يفجران ام نزانن روجو دم سال لسر komkujiya hola Sanabeliya Hesekê derbas dibin lê hîn jî êş û azar û rondikên dayikên qurbaniyan ji zarok û ciwan û temenmezinan nehatine ji bîr kirin. Rojeke tariya reş jadin di zincîra rojên xembar lê Rojavayê Kurdistanê zêde kir. Terdîk û rêxistina Daişa terorîstî hatiye ji navirin lê hîn jî aramî li Hesekê û tevaya navçeyên Rojavayê Kurdistanê peyda nebûye. Alî Umar.